Di rojevê de, di rojeva siyaseta Bakur û Rojhilatê Sûrî û Rojava de weke darizandina bi hezaran çeteyên DAIŞ, DAIŞ'ê em jî weke Saziya Yekîtî û Piştgiriya Gelan, wekî Tevgera Komînîst a Şoreşger ji bo darizandina bi hezaran çeteyên DAIŞ'ê weke alîgirên vê şoreşê yên ku ji destpêka şoreşê de heta niha li dijî çeteyên komên çeteyên weke El Nusra, DAIŞ û cûr be cûr komên çeteyan me çawa ku parastina vê şoreşê kir di cepheyan de, di mewziyan de.